به آرمانجا شرمزارکردنا داگیرکریya Tirkiye ji herêma Efrînê re bi hezaran şeniyên Efrînê ku koçberî herêma Şehba bûne, xwepêşandanek li kampa Tilsûsîn li darxistin. Di xwepêşandanê de sloganên dij dagirkeriyê û guhartina demografî ya Tirkiye li Efrînê pêktînê hatin bilindkirin. Siyasetê sermetê kirin dibe em jêr çavvekirî hişyar bin. Li Efrînê dixwazin teغîra demografî çê bikin. Ev sûcê mirovahiyê ye. Hevan o mana me li vê derê berxwedaniya me vê derê watekî wê mezin heye. Divê ku em bizanin hebûna me ya li vê derê li Şehbayê daman ji bo berdewamiya berxwedaniya Efrînê. Xwepêşandaran bang li civaka navdewletî kirin ku dawî li dagirkeriya Tirkiye û kiryarên komên İslamî bînin, ta ku vegerin civ û warin xwe. عفرين وري مايا بابو قالي مايا ام عفرين غير نودن فانقود هانو بري مال عفرينه اللي مال عفرينه عفرين دايكو مدوديه اخو مايا بابو قالي مايا ام عفرين بر نودن ام دار زيتون بر نودن وحيا نخطا كوني ما هي ام بغر عفرينه اريم لشعبونه امرو داكاتن چالاكي اللي مال عفرينه ام بغر عفرينه عفرين وري مايا ام خدي عفرينه هێژayî gotinê ku bi sed hezaran şeniyên Efrînê ne çarî koçberiya ciwarên xwe bûn, piştî ku Tirkiye di hejdehê Adarê de Efrîn dagir kir. Newrûz, Reşa, dengê Amerîka, herêma Şehba.